Berdevkê Kremlîna Rûsiyê eşkere kir ku Serokê Rûsye bi endamên Komîteya Ewlehiya Rûsiyê re rewşa Efrînê û Sûriyê gotûbêj kir. Di kongreyekê ya rojnamevanî de Dîmîtrî Pîskov berdevkê Kremlîna Rûsiyê ragihand ku Vladîmîr Pûtîn Serokê Rûsye ji bo gotûbêjkirina rewşa Efrînê li gel endamên Komîteya Ewlehiya Rûsye civiya û rewş gotûbêj kir. Her wiha Pîskov da zanîn ku Pûtîn bi endamên Komîteya Ewlehiya Rûsye re şerê li Efrînê û rewşa li Sûriyê bi giştî bi hûrgulî şopand û nirxand. Ji aliyê xwe ve jî Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya li ser rewşa Efrînê axivî û got, Divê Tirkiye bi awayekî rasterast bi rejîma Sûriyê re gotûbêjiyê bike. Piştî lidarxistina civînekê li gel Wezîrê Derve yê Pakistanê Lavrov ragihand, Eger Tirkiye dixwaze bi awayekî rasterast berjewendiyên xwe biparêze, divê bi rejîma Sûriyê re diyalogê pêk bîne. Her girêdayî bi rewşa Sûriyê ve Wezîrê Derve Fransa eşkere kir ku ew ê serdana Rûsya û Îranê bike da ku rewşa Sûriyê bi giştî û ya Efrînê bi taybetî li gel her du welatan gotûbêj bike. Jean Yves Le Drian Wezîrê Derve Fransa ji bo jimarek diplomatkarên Fransa got ku rewş li Sûriyê berev karesateke mirovî ve diçe.